Buhabûna şekir roj bi roj ta nirxê yek kîlo giha 275 lêreyên Sûrî, metirsînekê çê dike ku şekir bi carekê qut bibe li ser bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, li gorî axaftina welatiyan li bajarê Hesekê. Kîsê şekir xelkê dihat bi kîsa radikir, kîsê şekir heqê wî 500 bû, 600 bû, nedigiya 700 wereqî. Ha aneka aneka bûyê kîsê şekir bi 15,000 e. Û 15,000 tê bê li gor emla Sûrî bigire. Ê tê li gor mewal ji mer tên bi emla dolar ji mer tên û hawîrdorê me jî hatî girtin. Em bi hêvî ne hema rêk veba belkî hebkî daketa gi welatî jî karîbana ji xwe bikiryana û gi karîbana îşê xwe pê bimeşandana. Qutkirina riya navbera Şamê û parêzgeha Hesekê sedema yekemîn e ji qutkirina şekir û her wiha tacirên mezin destdanînê li ser şekir dikin ta ku nirxê wî buha bikin. Xwedê بالنسبة şekir buha dibe yani ana berî sê roja çar roja min kirî bi 250 min kirî. Berî du roja min kirî min bi 265 min kirî. Bînka de hevalekî min got herim şekir bikirim ew ji cîranekî min bû. Got wallah min bi 275 anî. Ana min anî kirî 275 wereqe. Ê wallah zehmet û me sual kir got tew li Qamişlo tune bi derbekê re. Mesela vî şekirê yani şekir yewmiye ne mesela bes yewmiye her sê çar saeta yani yek istimal dikin ne bes ino yewmiye. û Xwedê va ana me jî kirî bedêla berê me kîsat kirî ana em nema karin zêdî 2 kîlo ew 3 kîlo bikirin. Yani ana me ava 2 kîlo belkî pêşî evê te me kirî kîlo 275 am kir. Û Xwedê hebaya min ana kîsek va min kîsek bir. Mesela imkanî nemayî yani. Sebeba buhabûnê yani em jî nema gelkî wilo zanin geh ji mer dibêjin rê girtîne Daîş nahêle gi mewad xweşik ji mentiqa Şamê wan bên ji mentiqa Reqa û hinek ji mer dibêjin inu mesela dolar e dolar buha bûyî mewad jî pêr buha dibin ana şekir mesela em dirin cem ticara berê me ji xwe tonek tanî 20 kîs ana du kîsa didin me dibêjin tune ji mesderê buha bûye û yani mesailê şekir rê girtîne û berê ji Kurdistanê fitrakê dihat şekirê Îttîhad ji mentiqa Kurdistanê ji mer dihat. Ew jî xuyayî dibê dolar buha bûye em nikarin bînin wek ticar ji mer dibêjin û em jî yani melumatê rastî em nemazanin. Millet jî ji mer dibêjin ev şekir gelkî win buha dikin ne em buha dikin. Kîsê şekir berê me berî isbuekê berê isbuekê me bi 10,000 dikirî ana ji mer dibêjin bi 14,000 û 15,000. Di dema lêreya Sûrî daketiye nêzî 390 lêreyên hemberî dolarekî Emrîkî helbet wê nirxê hemû pêdiviyên jiyanê buha bibin û ji van pêdiviyan şekir wek pêdiviyek sereke. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.